Şêr û rovî. Carek ji caran rehmet li dê û bavê hazir û guhdaran, ê me jî ê we jî. Rojekî li daristana welatekî nexweşiyeka bêçare kete laşê şêrekî. Hemû niştecihê daristanê hatin mala şêr serlêdanê. Her kesê dihat xwe bi nav dikir, ji bo başbûna mîrê xwe dua dikir. Piştî hirç û keftar û marî gur jî berê xwe da wî alî. Bi rê de rastî rovî hat û lê silav kir, kar û bar, zar û zêc pirsiyar kir. Rovî gotê Serfirazo te xêr e, tu bi lez û bez çi dibî ji kê re? Gurî got, Qey te nebihîstiye mamê min, diçim serdana şêr, pir nexweş e mîrê min. De kerem ke em her du herin bi hev re, de mîrê me yê şêr kêfxweş bibe bi me re. Rovî got, Na wela ez nayêm dîwana şêr, naxwazim bo kêfa canê wî rûnim li jêr. Ew jî kurê bavê xwe ye, ez jî kurê bavê xwe me. Ji xwe ti caran bi mîratiya şêr ne hewce me. Gur dengê xwe nekir, berê xwe da mala şêr, silav da civatê, ciyek ji xwe re dît li jêr. Got, Mîrê min, ji bo başbûna te hêvîdar im. Her dem ji bo halê te dua dikim û dinalim. Min dixwest ez bi lez werim cem te, ger tiştekî bixwazî zû bigihînim te. Lê bi rê de rastî mamê rovî hatim, bi wî re mijûl bûm û bi şûn ve ketim. Şêr got, Baş e, çima rovî jî nehate vê dê? Ma ku newe serdana min wê here ku dê? Gur got, Mîrê min, naxwazim fesadiyê bikim, kesekî li ber çavê cenabê te reş bikim. Lê divê ez vê jî bêjim de tu baş bizanî, Rovî got, ez wî qebûl nakim bi mîranî. Ew jî kurê bavê xwe ye, ez jî kurê bavê xwe me. Ji xwe ti caran bi mîratiya şêr ne hewce me. Dema gur ev çend gotinên xwe got, şêr hate xezebê, pênceyên xwe kirin cot. Rayê qolincê li hev siwar bûn, çavên serê wî ji hêrsa sor bûn. Got, Heger ez baş bûm bi eniya bavê xwe kim, ez ê roviyê bêedeb li vê gotinê poşman kim. Rovî pê hesandin ku gur kiriye fesadê, şêr wê çermê wî bike weke serradê. Bi lez û baz berê xwe da nav civatê, dest bi dua kir belkî bibîne rêya felatê. Nêzîkî civatê bû silav da bi hostayî, Esselamû eleykum ya civata hêjayî. Şêr silava wî newergirt û pozê xwe lê bilind kir, berê xwe jê guhart, xwe nebihîstî kir. Rovî li ber derî xwe bi cih kir, li ser çoka xwe rûnişt û guhdarî kir. Şêr jê re got, Te xêr e, çima nehatî civatê? Pirsa mîrê xwe nakî û jê re naynî xelatê. Rovî got, Guh bide min ya serdar û mîrê min, tê bibînî rewşa min, xebat û xelata min. Gava min bihîst ku cenabê te nexweş e, ez bêhal ketim, ji qehra hinavê min reş e. Min got, Xewa malê li min heram be, heta ku êşa mîrê min bi derman be. Li deşt û zozanan li ser hekîman digerim, de dermanekî bibînim û nûkanê werim. Şêrî got, De rewa neke roviyê fêlbaz, heger rast e ka li ku ne hekîmên xêrxwaz? Rovî got, Mîrê min, tu nexweş î, zorê nede dilê xwe. Ez ê yek bi yek hemûyan bêjim serfirazê xwe. Şêr got, De bêje, guhdarî te me. Ger derewan bikî, mêvanê goştê te me. Dil û hinavên rovî ji tirsan qetiyan, heger çarekî nebîne, roj lê qediyan. Got, Baş e ez benî, ji kerema xwe re guh bide min, ger razî nebî, noşîcan be ji te re goştê laşê min. Li vî welatî hekîm neman ku min dermanek jê rice nekir. Kesekê ne çareyek dît, ne deriyek li min vekir. Li welatekê jêrî çûme cem hekîmekî, min got ketim ber bextê te bidî min dermanekî. Ez ê bigihînim cenabê mîrê xwe, serwer û zana û şahê welatê xwe. Îcar mîrê min, bi serê rehmetiyê bavê te, min bi xwe re aniye dermanê canê te. Şêrî got, De bêje, ka çi ye dermanê laşê min? Zû bide min, ji vê êşê nema tê tebata min. Rovî got, Ez benî, wî hekîmê biyanî yek bi yek ji min re got, min gotina wî anî. Ev e ya hekîmî ji min re yek bi yek gotiye, dermanê te dil û kezeba germ ya gurî ye. Got, Divê mîr bixwe dil û kezeba gurî, wê baş bibe û belkî heta sed salî namirî. Gur ji xwe re got, Vî fêlbazî malik li min xirab kir, bi yek derbê de firmana serê min rakir. Ji bo bazdanê xwe kar kir û rabû ser xwe, bi dizîka gavek avêt de xilas ke canê xwe. Lê hirça xedar fersend nedayê û lapek li pişta wî da, malxirabê gurê bêmirad li binê tehtê da. Rovî li ber serê gur sekinî û jê re got, Ev e halê fesada, îcar linga bike cot. Hemû mêvanê şêr li gur hatin xezebê, laşê wî piç piç kirin, Ji bilî dil û kezebê. Rovî got, Ew mêranî ya min e, şîva mîrê min li hêviya destê min e. Dil û kezeba gur bi destê xwe anî, li ber devê şêrê nexweş bi hostayî danî. De kerem ke, bixwe serwer û mîrê min, Noşîcan be ji te re dil û kezeba kekê min. Gava şêr xwar ew goştê nazik û germ, dilê tamxweş, kezeba paqij û nerm. Xwîna laşê wî germ bû ronayî kete herdu çava, wê gavê êş û janê xwe dûr kir ji dil û hinava. Gote rovî ji îro pê de tu mamê min î, ji xwe ji berê de destebirakê bavê min î. Carê were civatê ez ê bêjim te mamo, tu bêje min birazî, şîretê bavanî li min bike, dizanim ji min re xêrxwazî. Rovî gote şêr, Erê birazî, ez mamê te me, dinya alem dizane destebirakê bavê te me. Lê îro rê bide min ji rê hatime ez ê herim malê, bêhna xwe vekim û hinekî razim li eywanê. Şêr heta ber derî rovî bi rê kir, hirmet û rêzdariya xwe jê re pêşkêş kir. Rovî ji xwe re got, Hindik mabû ez bimirim. Evî zordarî di civatê de ez gelekî kêm kirim. Divêtin ez çareyeka serê wî jî bibînim, naxwazim carek dî di vî halî de bimînim. Şêr di çend rojan de baş bû weke rojên berê, got di mal de riziyam ez ê îcar derkevim derê. Serê sibehê şêr derket ji hewngê, berê xwe da geşt û nêçîr û cengê. Rovî li bendê bû, dît ku şêr ji mal derket, got roj roja min e, vaye fersend bi dest ket. Derket pêşiya şêr bi axîn û nalîn, bi gavên piçûk, bi gotin û zarîn. Şêr gotê Mamê Rovî te xêr e bi vî halî? Serê sibê bi ku ve diçî û çima dinalî? Rovî bi dengekê nizm got, Qet nepirse birazî, rêya min dûr e, ez ê herim û vegerim ber bi evrazî. Li wî gundê jêr dostekê min ê hêje heye, hinek deynê min li cem e, min bihîstiye li malê ye. Belkî bistînim û hinek pêxwarin peyda bikim, zarok û zêç li mal birçî ne, de wan têr bikim. Şêr got, Mamê min ê zana û qedirbilind, ez ê çawa te bi tenê rêkim derdora gund? Ger misada te hebe ez jî bi te re werim, ji min re şerm e ku dev ji te biqerim. Em ê bi rê de ji xwe re derê sehbetê vekin, behsa serpêhatiyên te û bavê min bikin. Rovî got, Ya rast naxwazim te biwestînim birazî, lê tu serwerê me yî, bila weke te be ka çi dixwazî. Rovî û şêr mil dane hev, berê xwe dane rê, dest bi gotinê kevin kirin û serpêhatiyên berê. Rovî got, Birazî, ez pîr bûme û gelek tişt hatine serê min. Lê tu hê xort û xeşîm î, guh bide şîretê min. Neyarê bavan tu caran nabin dostên lawa, vê ji bîr neke û bi zanîn bavêje gava. Şêr got, Belê mamo, weke gotina te ye, dijminê bava her dem dijminê me ye. Bi van gotinan hatin raserî gund sekinîn, Hinekî bêhna xwe vekirin û li hev şêwirîn. Rovî got birazî ka li vir li hêviya min bimîne bila kesek netirse gava şêr li gund bibîne. Bi qederê qonaxekî meşî ku ji şêr dûr ket, li pişta zinarekî xwe veşart û dîsa derket. Li ser kaniyê dest û çavê xwe şil kir û giriya, bi halekê belengaz bi ser şêr de vegeriya. Şêr got, Mamo te xêr e, çima ev qas digirî? Ka bêje min kî ye yê ev tişt bi te kirî? Rovî got birazî ti kes nikare bi mamê te. Li ser kaniyê hate bîra min rehmetiyê bavê te. Gava em bi hev re dihatin ji xwe re digeriyan, bi hev re şa dibûn li ser mêrg û kaniyan. Rehmetî jî ji kêfa li derdor dileyîst û dibazî, de ez kêfxweş bim, diçû ser zinaran bilezî. Hatin bîra min ew rojên xweş ên berê, bîraniyê rehmetî pirzikê dilê min anîn derê. Xwezî niha dîsa li vir ba destebirakê min, bileyîsta wê derman bû ban pirzikê dilê min. Dema şêr guhdarî kir, bayê xortaniyê lê da, rayê mêrxasiyê lê jenîn ji nişka ve hewl da. Got, Qet xema nexwe mamê min, vaye hatiye dem û dewrana min. Ez ê niha weke bavê xwe xweş bikim, dilê mamê xwe dîsa geş û şa bikim. Rabû li dora kaniyê çend caran çû û hat, baz da ser zinarî û dîsa bi şûn ve hat. Got mamo çawa bû, tu kêfxweş bûyî an na? Ez jî weke bavê xwe me mêrê bi sed mêra. Rovî got birazî, bazdana te jî ne xirab e bi rastî. Lê kesek nikare bike wek bavê te yê rehmetî. Min çend caran bi çavê serê xwe dîbû, ji serê latekî difirî derbasî lata dî dibû. Ew bi tena serê xwe mêrxasekê cuda bû, mixabin piştî wî kesekê welê nerabû. Gotinê rovî di şêr eser kir, dil û hinavên wî tijî agir kir. Got Mamo, ez kurê bavê xwe me. Eve mezin bûme, li dewsa rehmetî me. De berê xwe bidiyê ez ê çawa tofanê rakim, navê xwe jî wek bavê xwe bi mêranî belav kim. Çav lê tarî bûn nedidît berpêk û zinar, li hawîrdor zivirî bi xeşîmî bi pesnê dijwar. Rovî got aferim biraziyê min çi mêr e, min fêhm kir ew jî weke bavê xwe şêr e. Şêrê me li vî alî wî alî dipekî, cihê sê gava derbas dikir bi gavekî. Kara xwe kir weke bavê xwe bifire, ji ser latekî bi ya dî ve bigihe. Lingê wî ji serê latê şamitîn kete xwarê, pişt û ling lê şikestin, nekarî bike hewarê. Hê nûkanê fêhm kir û hiş hate serê wî, rovî ew jî kiribû xefkê weke bavê wî. Ji xwe re got lazim e hê rih li bedena min, ez heyfê lê hilînim bo xatirê bavê min. Got, Mamê min, hindik maye ez mirinê bibînim, were cem min de destê te ramûsênim. Were bêje birazî heqê min li te helal be, paşê bila goştê birazî li te noşîcan be. Roviyê fenok dizanî ku here cem şêr, wê canê şêrîn jê bistîne bi xwe re bive jêr. Got birazî, weke bavê te yê rehmetî, goştê te jî ez ê bixwim bê zehmetî. Min ew jî xwaribû li cihê te berî çend salan, ez ê te jî bixwim wek rehmetiyên bav û kalan. De çavê xwe bigire birazî bila derkeve canê te, îşev mêvanê goştê xweş e cenabê mamê te. Şêr çavên xwe girtin weke miriya, rovî ser re sekinî ji kêfa difiriya. Devê xwe êxist bedena şêrî, de bixwe goştê laşê wî. Şêr nemerdî nekir wê gavê da xwe, bi qirikê girt û kişand ber lapê xwe. Gez kir û berneda can lê ziwa kir, heyfa bav û kalan ji erdê rakir. Got, Îcar bimirim jî ne xema min e, dawiya rojê serfirazî ya min e. Min nehişt rovî çîrokê weke xwe bêje, de kes nebêje ew şêr çiqasî xeşîm û gêj e. Gur û rovî û şêr, çi fesad, çi fenok, çi mêr. Kesê bixwaze bibîne şîret û dersê, ma ne bes in ji heywanan ev hersê. Ev e dawiya gotin û çîroka me, serpêhatî û dîroka me. Çîroka me çû diyaran, rehmet li dê û bavê hazir û guhdaran, ji bilî fesadê ber dîwaran.